di faktörün sereke hani go bandor kirin ge pêvajoya kulo dest pê bikin. Faktörün derve hebûn, girêdayî Hı hı. rojhilata navîn û girêdayî welatên derdorî Kurdistanê û girêdayî dagirkirên ser Kurdistanê û heta asta sîstema cîhanî taybet modernîteya kapitalîst ya go sermayedar ya go ana jiyan dike evaya faktorekî derve lê em dixwazin ez dixwazim bêtir faktorên hundirîn yani hem rewşa Türkiye û Hı rewşa hı. Bakurê Kurdistanê û rewşa şoreşa Kurdistanê PKK وەک tevgerekî berxwedaniyê ya netewî derket û kîjan dema derket di salên nabera heftê û heşt heftê û sisê heftê û heşt û heştê heftê û heşt heta heştê di wan pêvajoyan di pêvajoyên vejînê pêvajoyên derketineke nû ya tevgera azadiyê ya derketina gogdixwaze hebûna vî milletî berxwedaniyekê bidin nîşandan li beramberî hewldanên tunekirina wî